Niha di van kêliyan de xelkên Qamişlo amadekariyekî bi çi awayî dikin? Xwedî kîjan hêrsê û peyamê ne ku bi vî awayî û di van kêliyan de dixwazin berê xwe bidin Helebê? Belê Bêrîtan sibeha te û hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe bi rastî berî niha bi salekê xelk li vê qadê di heman qadê kom dibûn, heman xelk bûn. Berê xwe didan bendava Tişrînê da ku xwedî li av û elektrîka xwe derkevin. Îro roj bi heman armancê wê berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê da ku xwedî li seferberiya hatî rakandin derkevin, ew jî tevlî berxwedanê û tevlî rihê şerê gelê şoreşgerî bibin. Ji xwe 5 roj in berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku dewam dike tevî êrîşên heyî, tevî dorpêça heyî. Him hêzên ewlekariya hundirîn li wir, him xelkên li wir, ciwanên li wir di rewşên zehmet de jî li ber xwe didin. Tevî ku nexweşxane jî tên topbarankirin, tevî ku derfetên li wê derê jî kêm in, lê dîsa jî di wê rewşê de li ber xwe didin ev 5 roj in. Ji xwe ji roja yekemîn ku êrîş hatine destpêkirin xelk li vê derê di nava çalakiyan de ye. Lê duh çawa ku Meclîsa Taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd daxuyaniyek da ku di wê daxuyaniyê xwe de diyar kiribû ku ew biryara berxwedanê didin, ew ê li wan taxan berxwedana xwe berdewam bikin. Dîsa jî di xala xwe ya dawiyê de jî ev yek re gotibû, banga seferberiyê li her kesî kir. Ji ber vê yekê ji bilî çalakiyên ku li Ewropa û li Kurdistanê hemû li Bakurê Kurdistanê û li herêmê têne lidarxistin, duh xelkê hemû daxuyaniyên wan ji bona seferberiyê bûn. Ji xwe niha em li vê derê li qada Şehîd Yusuf Gulo ne. Li vê derê xelkên kantona Cizîrê ji Dêrikê bigire heyanî bi Amûdê, dîsa ji Hesekê jî nav da wê berê xwe bidin berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji xwe duh konvoyê yekemîn ya gel ji herêma Firatê, kantona Firatê bi rê ket. Ev konvoya duyemîn e ya gel ku wê berê xwe bide wir. Niha li vê derê xelkên Dêrikê hazir in. Roj baş çawa ye? Baş serçava xêr û silamet. Ez dixwazim peyama we bigirim. Berî niha bi salekê hûn heman kes berê xwe dan bendava Tişrînê. Îro roj berê xwe din berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hûn çi dibêjin piştgiriya ki çawa dibe? Em jî li ser navê hemî gelê Dêrikê bi xêrhatina televîzyona Ronahî dikin. Ji ber ku bi me re deqe deqe, kêlî bi kêlî şop dişopîne. Çawa me berê xwe da bendava Tişrînê, em ê berê xwe bidin hemî bajarê ku li Rojava şer tê de tê kirin, zarok têne qetilkirin. Medenî têne qetilkirin, erk û misyona li ser milê me parastina vê civakê ye, parastina va zaroka ye, parastina wî gelê sivîlê ku di bin qetilama re derbas dibe. Em jî wekî gelê Dêrikê ne hema Şêx Meqsûd û Eşrefiyê were xwestin, ku der were xwestin di bin siha rêveberiya xweser de, di bin fikr û felsefa Rêber Apo de em jê re hazir û amade ne berê xwe bidinê de. Em jî dibêjin bi riya Qenata Ronahî bijî berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, bijî berxwedana wa şervanê ku li ber xwe didin. Bijî Serok Apo. Gelek spas ji bo te. Belê Bêrîtan yanî niha xelk bi rastî ji saet 5:30 da li vê qadê hazir in. Ciwan, kal, pîr, kesên temenmezin, kesên dayîk, kesên mamoste, her kes, her beşekî civakê hemû saziyên niha ku li vê derê hene hazir in. Ji hunermendan bigire, ji mamosteyan bigire. Bi vî awayî ew dixwazin tevlî vê berxwedanê bibin. Niha kesek din ji me re hazir e. Roj baş çawê xalo? Roj baş serçava gelekî bi xêr. Spas. Îro roj hûn berê xwe didin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hem ji bo Sûriyekî ne navendî, hem jî ji bo ew komkojiyên ku li dijî Elewî û Durziyan hatin kirin, li dijî Kurdan neyên kirin, rê li ber girtina wê. Îro peyama we çi ye? Hûn ji bo vê berxwedana heyî çi dibêjin? Na destpêkê de em berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pîroz dikin. Piştî banga seferberiyê ya ku xelkê me û hêzên asayîşê li Şêx Meqsûd bangaziya seferberiyê elan kirîn, em jî wekî gel li vir ji bo piştgiriya berxwedanê, piştgiriya gelê me li wê derê û însiyatîfa gel, milet kom dibe berê xwe dide aliyê Dêrhafirê ji bo piştgiriya berxwedaniya Şêx Meqsûd. Ji ber ku Ev hikûmeta veguhêz tecrîbê wê di qetil'amê de gelê Durzî qetil kirin, gelê Elewî qetil kirin. Ji bo em bikaribin gelê xwe ji qetil'amê biparêzin û vê berxwedanê piştgiriyê bikin, gelê me çawanê bi şerê gelê şoreşgerî berxwedan di seda Tişrî de serxist, baweriyê me ew in ku di vir de jî em ê serkeftinê pêk bînin. Ji derveyî rêya berxwedanê û serkeftinê tu rê dî tune ne. Ji bo hemû we serkeftin. Spas ji bo te. Belê Bîrîtan yanî rast e xelk niha bi armanca piştgiriya berxwedanê û xwedî derketina li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berê xwe didin deverên şer tevî zanin ku top û tank hene hem jî êrişên dewleta Tirk jî hem jî yên em bêjin komên girêdayî hikûmeta Şamê tevî vê yekê jî berê xwe didin wan deveran tek ji bo ku hem êrişên li dijî Elewiyan Durziyan hatinî kirin. digirin niha hewl didin li dijî Kurdan van komkujiyan pêk bînin. Armanca wan ew e ne tenê van êrişan, armanca wan ew e ku rê li ber hemû êriş û pêkhateyên di Sûriyê de dijîn bigirin. Dîsa jî ji bo Sûriyekî ne navendî ji bo guhertina vê sîstemê ew îro roj berê xwe didin van deverên herî bi xeter yên em bêjin ku êriş li ser têne kirin. Kerem ke vê derê roj baş hûn jî ji Dêrikê hatine? Roj baş, roj baş. Rast e em ji Dêrikê tên. Ji bo peyama me jî em ji va kesên ku îtîfaqa nas nakin, ku demokrasiyê nas nakin, wekheviyê, însanetiyê nas nakin, ji bo ku em ji wan re bêjin em li vir piştgiriya gelê xwe dikin. Gelê me rastî komkujiya qirkirinê re derbas dibe. Êdî em ji bo xwedîderketina li gelê xwe em amade ne û em qedera me ye em rastî va kesên hov ê ku însaniyeta xwe winda kirine. Qedera wê ye û berxwedana xwe berdewam bikin. Gereke em israra xwe Her diçê em bi israr in, em ê sîstemek Sûriyek demokratîk, Sûriyek nemerkezî, îrada vî gelî em ê bi dest bêxin. Ji ber ku israra me jî pêşketina demokrasî ye, pêşketina azadiya gelê Sûrî giştî ye û ser vî esasî jî em bêjin ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê bibe mînak, wê bibe di dîrokê de bibe sedema demokrasiya Sûrî giştî. Gelek spas kir ji bo te. Belê Bîrtaş xwe hinekî dîmenên xelkê jî bidim ez ê niha hinek nerînên din jî ji we re werbigirim heger derfet jî hebe. Ji xwe xelk niha li vê derê kom bûne çend piştî çend kilînîk ku kom bibin wê berê xwe bidin cihê berxwedanê. Li vê derê nerînek din jî werbigirim. Xalo roj baş çawa yî? Roj baş serçava. Îro roj hûn hatine di vê sermaya heyî de hûn zanin ku êrîşên heyî jî çiqasî giran in dîsa jî hûn berê xwe didin vê deverê. Ev rihê ku niha dihêle ku hûn berê xwe bidin cihê şer û bi hezkirin û bi rûkenî û bi govend û stran herin. Çi tiştî hiştiye ku gelên berxwedêr îro bi vî rihî tev bigerin? Rastî ji xwe em xêrhatina qenata Ronahî TV dikin. Ne cara yekemîn a gelê Rojavayê Kurdistanê bi taybet Cizîrê derbasî hemleyên bi vî rengî dibe. Yanî berî niha em bêjin ji hemla piştgiriya miletê yanî Efrînê destpêkê de û hemla piştgiriya Serê Kehniyê û hemla piştgiriya sala çûyî wekî vî demî hemla piştgiriya Qesedê di seda Tişrînê de. Niha jî eynî hemle ye. Hedefê hemlê jî esasen civak tê diyarkirin gelekî rêxistinkirî, gelekî tenzîmkirî, gelekî bûyî xwedî îrade. Îrada xwe û hêza xwe tê de tê diyarkirin. Yanî gel şoreş e, temsîlê şoreşê ye. Kesek. Diaxivê ji dixwazim te qut bikim. Li vir gel bûye şervan, şervan bûye gel. Her du îro di heman qadê de li ber xwe didin. Na yanî rastiyek heye. Îro em bêjin asta şerê gelê şoreşgerî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de pêş ketiye. Îro em dimeyzênin zarok, kesên xortên îro û ciwanên îro di çeperê şer de ne, zarwê vî gelî ne. Îro malbat jî dê û bav û xwişk û bira û xal û am û pismam û heval û hemû dibin yek bi hevdû re. Civak bi hev re dibe yek. Ne tiştekî nû ye li ser gelê Rojavayê Kurdistanê. Taybet jî em bêjin ev ê îradeyê jî zihniyeta dewletê û zihniyeta terorê jî şikandiye. Îro sîraek di Rojhilata Navîn de heye. Ew sîraa heyî jî di navbera teror û dîmokrasiyê de ye. Dîmokrasiyet kesê xwe dibîne însanekî dîmokrat, kesê xwe dibîne însanekî sosyal, kesê xwe dibîne civakeke aşîtî û biratiya gela û jiyanekî hevbeş jiyan bike, erk ser xwe dibîne, xwediyê vî erkî got derbasî vê qonaxê bibe, derbasî vê tevgerê bibe. Ji bo wilo jî gelê rêxistinkirî ti carî îrada wî nayê şikandin û ti carî şoreşa wî jî bin nakeve. Em li vir jî mesajekê di rêya Ronahî TV re dişêne gelê xwe yê Şêx Meqsûd re. Em bêjin Şêx Meqsûd û Cizîr eynî yek e, gel yek e, milet yek e, şoreş yek e, em li pişta we ne û em jî alîkar in bi we re û em di wê hêviyê de ne çawa em seda Tişrînê de bi ser ketin em ê eynî Şêx Meqsûd de jî ser kevin û pêşeroja Rojhilata Navîn Dîmokrasiya biratiya gelaya netewa dîmokratîk e, zemenê dewletê bi dawî dibe û dawiya wî jî di Şêx Meqsûdê de ye. Gelek spas ji bûna te. Belê Bêrîtan ev e nerînên gel. Bi rastî niha xelk vir kom in. Ez ê nerîna dawî jî bigirim, derfetê bidim hevalên din jî ku li qadên din jî niha xelk xwe amade dike ew jî berê xwe bidin heman cihî. Kerem ke vê derê xalo. Roj baş te re. Roj baş serçava hela û sala. Em dixwazin îro ev sekna we li vê derê, xwedî derketina we li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê guhertinekê çawa di Sûriyeyeke demokratîk û azad yanî heger were xwestin Sûriyeyeke azad û demokratîk wê ev berxwedan bingehekî çawa ji bo Sûriyeyeke azad û demokratîk ava bike? Rast e, ev ne cara yekemîn e. Bendava Tişrînê jî şahid e ser berxwedana gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Wê guhertin û guhertin wek wek ana te got wê ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dest pê bike. Ji ber ku ev dinya giş dinerin û dibînin ev kesên ku ana hatine alesas rejîmek dîktatora kirin em dinerin ku ev jê gavên jê xerabtir avêtine. Ji ber vê yekê jî em ke gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet gelê kantona Qamişlê ev ne ev yanî ev tecrîba ne a yekemîn e. Em ê herin mê bi gelê xwe re bin. Em ê xwedî li xwe derkevin. Mê bi berxwedanê bi bi hêzê xwe ne eskerî re em ê mil bi mir em ê berxwedanê bikin heya ku em miletê Sûrî gişî ji van cemaetê radîkal ev cemaetê ku kar û xebatê dikin ji bo ecendatê xaricî. Ji ber vê yekê jî Tişt pêşa me tine ji berxwedanê pê ve û mê bi ser kevin. Bê çawa bendava Tişrînê me em ser ketin, em ê li vir jî bi ser kevin. Em gelek spas dikin ji bo we. Yan ser çawa. Belê Bêrîtan yanî weke ku mîvanên me jî gotin bi rastî ev berxwedan û çûyîna cihên şer li kêleka şervanên xwe ne nû ye ji xwe 2018 ji Efrînê bigire, 2019 ji Serêkaniyê û Girê Spî bigire, dîsa jî sala borî ji bendava Tişrînê bigire tevî ku balafir li ser serê wan bûn, tevî ku li gel jî dixistin, komkujî jî çêdikirin. Metirsî jî hebû. Lê tevî vê yekê jî xelk van hemû bendana jî derbas kirin û xwe digihandin cihê berxwedanê û armanca xwe pêk dianîn. Bi rastî ez dixwazim vê bêjim, mînaka herî balkêş û hevbeş ku niha di nava nêrînên me de derketiye, em mayka xwe didin ber devê kê gotina wan ev e. Çawa ku em di berxwedana Bendava Tişrînê de bi ser ketin, em ê di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de jî bi ser bikevin û gotina wan ev e ku berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê çarenûsa Sûriyê bide guhartin, wê rê li ber komkujiyan bigire, wê bikaribe mafê xwe bi dest bixe, dîsa jî Sûriyekî azad û demokratîk ava bike. Bi vê armancê îro xelkên ku li vir kom bûne, berê xwe didin cihên berxwedanê qadên şer. Spas dikin nûçegihana me Cûdî Elî ku te karîbû bi vî awayî nêrînên xelkên ku niha li Qamişlo kom bûbûn ku berê xwe bidin Helebê bi vî awayî li gel me bi parve kirin. Spas ji bo we jî ku hûn her kêlî jî li gel wan amade ne. Li Hesekê jî nûçegihanê me Silêman Tewîl wê li gel me amade be, ew jî hewl bide hinekî peyamên xelkên ku kom bûne li gel me bi parve bike. Silêman sibeha te bi xêr be, ji bo we jî quwet be. Îro li Hesekê çi heye? Xelkên ku kom bûne xwedî kîjan peyamê ne û bi kîjan helwestê dê berê xwe bidin Helebê? Roj baş Bêrîtan, wek te got ji heme bajarê kantona Cizîrê berê xwe didin îro Heseke û ê li vê derê li dewara panorama kombûnê çêbibe û piştre jî bi yek hêz bi yek kerwan ê berê xwe bidin Helebê, berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo piştgirtiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Ana xelkên Hesekê jî nih li vê derê kom dibin. Li vê derê ji bo derkevin ew jî herin hîna nih siyarê wan û erebe kom dibin. Ji xwe ji Dêrikê hebû, ji Amûdê heye, ji Qamişlo derketin û li Hesekê jî aniha kombûn li dewara panorama çêdibe. Em ê hinek peyam hinek peyam bigirin. Roj baş. Roj baş, silav û rêz. Hûn aniha li vê derê kom dibe. Peyamê we çi ye? Hûn berê xwe didin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Hûn ji dinyayê gişî re dibên çi û taybet ji berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re hûn çi dibêjin? Çanda berxwedanê. Çanda exlaq, çanda wijdan em berê xwe didin îro Şêx Meqsûd. Ji ber ku Şêx Meqsûd du taxên tenê hêzê eskerî jî heta tê tune ne, du taxê ku sivîl tê dimane, êrîşek hovane, êrîşek li dijî exlaq, li dijî mirovayê. Yanî gelê Sûrî 50 salî di bin dagirkeriya rejîma Be'es de, hêviya wî ew hêvî bû ku gava ku ev rejîm bihilweşe ku azad bijî. Lê îro mixabin ew kesê ku îro hikûmeta veguhêz temsîl dike Ehmed Şerih, hêviya gel tê de ku ku aşîtî û azadiyê ji wan re bîne. Lê mixabin ew kesê ku yanî Tenê agahiyek li ser wî bê ji wan rê bi deh hezarê milyon bi deh milyon dolar bû îro ew bûye rêveberê vî gelî temsîl dike bi hemû hêza xwe yî qirêj û gemar êrîşî du taxên ku sivîl tên dijîn. Peyama me ji bo tevayî cîhanê, ji bo tevayî sazî û dezgehê ku dibêjin em temsîla hiqûqil însan dikin, mafê Gelê bindest îro bira berê xwe bidin. Wijdanê xwe, destê xwe bidin ser damîrê xwe, destê xwe bidin ser wijdanê xwe, binerin bê çi li vê taxa dibe, komkujî, zarok, jin, kalemêr îro di vê sermê de, di vê zivistanê de li taxa, li şaria, li kolana di bin hemû sîlahê ku ku ji NATO girtine, di bin van sîlaha de îro berxwedaniyek Bê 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 sînor îro tê kirin, em berê xwe didin wê derê, ev gelê hanê peyama me, em ya mê serbilind bijîn yan em ê bimirin. Li vî derê, li vê dewarê em kom dibûn û me berê xwe didan Seda Tişrînê ya Bendava Tişrînê jî û berxwedan li wê derê serket. Îro dîsa jî milet kom dibe ji vir berê xwe bidin Eşrefiyê. Heman mijare, heman êrîş in, heman. Berxwedanî jî li vê derê xelkê piştê şervanê xwe girt li Bendava Tişrînê û îro xelkên Cizîrê dîsa piştgiriya şervanê xwe, piştgiriya asayîşa xwe dikin Şêx Meqsûd berxwedaniya ku gel li wê derê dikin. Ne me destpêka axaftina xwe digot çanda berxwedanê. Vî gelî çanda yanî hilbijart ji xwe re ev çand çanda berxwedanê ji xwe re hilbijart li kî derê Zulm û zorî bi ser gelê me dibe, em hazir in em piştgiriya wî bikin. Kombûna me ji bo piştgiriyê ye. Çanda berxwedanê em temsîl dikin. Yanî gav paşavêtin ji berxwedanê nîn li ba me. Ya em ê serbilind bijîn ya em ê bimirin. Spas û serkeftin ji bo we. Serkeftin ji bo we. Belê Bêrîtan ev peyama ku me ji ev ji hevwelatiyekê girt ew ê berê xwe bide Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Bi rastî jî hîna kombûna ehlê Hesekê nuh çêdibe. Ji ber ku a kerwana Qamişlo bi rê ket, kerwana Amûdê jî bi rê ket, ew ê kombûn li çerxerêya Panorama kom bibe û ew ê berê xwe jî bidin wê derê. Bi rastî moralekî pir bilind e. Em kanin binerin jî li vê derê heta dîlan hatiye gerandin ji bo ku piştgirtiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bike. Em heman mijarê Bendava Tişrînê tim bînin bîra xwe, çawa xelkên herêmê berê xwe bi serbilindayiyekê, bi cewşekê, bi kêfxweşiyekê berê xwe didan Bendava Tişrînê, îro xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe dide Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji bo piştgirtiya wê qehremantiyê bike ya gelên li her du taxa û şervanên asayîşê ê gol taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Belê Bêrîtan. Gelek spas dikin û çekhanê me Silêman Tewîl ku te bi vî awayî dikarîbû Hinek peyam li gel me bi parve bike jî em ê hewl bidin bêguman piştî kombûna gel jî hûn ê her hewl bidin dirêze weşana me de peyamên xelkê li gel me bi parve bikin dîsa jî we spas dikin mala we ava.